Dema min xwe dest bi nivîsandinê kir, bê ku ez haş xwe hebim min dît ku ez zaroktiya xwe her dem dikim mijara nivîsandinê. Ji xwe wê çaxê min gotinek jî got, min got hemî mirov nikarin bê siberoj bijîn, bi tenê helbestvan nikarin bê paşeroj bijîn. Hewldana min herdem hewldana nivîsandina zaroktiyê bû. Di nerînek min nerînek min jî di heman mijarê de hebû ku helbest zaroktiyek e. Hewldana nivîsandinê hewldana vegerandina jiyanê ber bi zaroktiyê de ye. Mirov tola xwe digire ji van rojên ku mirov gihiştiye wan. Nizanim bi barîna van salan re, bi barîna cengê re gelek nerînên me hatin guhertin, gelek dîtinên me yên nû hatin avakirin. Êdî zaroktî bû yek ji mijarên me. Di kolanan de gelek guhertin çêbûn, bêhtirî mezinbûna me, bêhtirî temenê me, bêhtirî guhertinên ku di jiyana me ya kesayetî de hatin avakirin. Di van çar salên dawiyê de gelek guhertin di bajar bi xwe de çêbûn. Van ev mijar gelekî diyar bûn jî ji xwe ji helbestvanekî re jî çiqasî mijarên êşê bûn hewqasî mijarê nivîsandinê bûn jî. Mirov çiqasî dikare kêlîka barîna cengê bi ser bajar de binivîse û mirov çiqas karê wan hûrbîniyên ku hatin guhertin binivîse. Ji xwe danberheva navbera kolanekê berî cengê û piştî cengê jê di nerîna me de helbestek bû. Guhertina di navbera kolanekê û kolaneke din de jî helbestek bû. Cih, cihên bîranîna, cihê dostaniyê, cihê hevaltiyê û rûniştinan çiqas guhertin bi ser wan de bariyane ew jî helbestek bû. Ji di heman demê de bajar bi giştî hat guhertin. Min hewl da ez van kêlîkan binivîsim, va guhertinan binivîsim di nameyekê de, di belgekirina kêlîkekê de. Ji xwe çiqasî bi ser ketin jî ev mijareke din e lê mijarek bi yanî herdem ez dibêjim helbestvanek çiqas dêşê bi kêlîka cenkê bi kêlîka guhertinê hewqasî cen kêlîka nîvsandinê ye jî. Û bi taybetî bajarekî weke Qamişlo ku hezkirina min jê re gelekî diyar e him di wêjeyê de di stranan de. Lê kêlîka ku nuha Qamişlo gihiştiyê de kêlîka gelekî cihê nîvsandinê ye. Guhertina ku çêbûyî danberheva di navbera bîranînan de min têşînê jî. Min gelekî têşînê yani hotelên ku hatin girtin, xwaringeh, qehwexane, kesên ku mal kolanan didît, êvarên bajar hemî mijarên nivîsandinê bûn. Mirov hewl bide wan binivîsê wê tiştekî xweşik binivîsê û nameyekê jî. Yek ji rora helbestê ku van kêlîka bi awayekî belge bike.